Di aliyekî din de ji bo teşwîqkirin û pêşxistina eleqeya ciwanan bi werzîşê re, Desteya Ciwan û Werzîşê ya Kobanê pêşbirkek fotbolê ya ciwanan li Kobanê li dar xist. Desteya Ciwan û Werzîşê ya li Kobanê di duê tebaxê de pêşbirkeke fotbolê ya ciwanan da destpêkirin ku navê wê li ser navê Şehîd Çiya Kobanê hatiye danîn. Di pêşbirkê de 14 tîmên ji Kobanê beşdar dibin û maç hemû li Stadyoma Şehîd Bawer Agir ya li naverasta bajêr tê lidarxistin. Desteya Ciwan û Werzîşê bi çalakiyên bi vî rengî hewl dide beşdarbûna ciwanan di werzîşê de xurt bike û jêhatiyê wan pêş bixe. Wek tê zanîn îro bitûlake li ser navê Şehîd Çiyayî Naşînan hatiye bidarxistin. Ji xwe tê de 14 tîm şûna xwe di vê lîstokê de digirin. Ji xwe di bin dirûşnameya di gurahê fedayîtiya te em ê nifşekî nû di sporê de pêş bixin. Ji xwe bitûla di dî heştan de dest pê kirî. Îro jî em gihîştine nisif nîhaî ye ji bitûlê. Ji xwe di ev bitûla di dî heştan de dest pê kiriye. Anha jî hîro em gihîştine nisif nîhaî ye. Tê de Şehîd Karker û ya Şehîd Cîhad şûna xwe di vê turnuvaya di nisif nîhaî de girtî. Ji xwe ev mubareyên me li ser xurûc meqlûb ele merheltê ne. Tê de zehab jî heye û iyab jî heye. Anha jî em gihîştine merheleya nisif nîhaî ya iyab e. Ji xwe armanca me di vê bitûlan de jî no em nifşekî nû ji naşînan pêş bixin û wan deem bikin ku di dema pêş de jî hîn bitûlan û di hîn tiştan de muşareke bikin. Min Ciwan Bedirxan, ez ê Ferîqê Cîhad im. Va bitûla çêkirine pir xweş e ku em hemî ferîq beşdarî bibin, hemî laab beşdarî bibe, laab zilm nebin, hemî bilîzin û em werişê hez dikin. Bitûla Şehîd Çiya pir xweş e çêkirine û em niha di nisif niyayî de dirîzin.